Temaşevanên hêja hûn niha ev çend car in hûn dibînin Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şera diçe li welatan digere. Berî niha çûbû Tirkiyê, çûbû beşdarî wê civîna Antalyayê bû, piştî wê jî çû Îmarat, berî wê jî li çend deverên din geriya. Ji me her kesî heye ku wekî serokê hikûmetekê mirov dikare bêje ji serê xwe diçe li van welatan digere. Lê Neteweyên Yekbûyî raporek di derheqê evê mijarê de belav kir, em ê niha naveroka wê bo re bi par ve bikin. Neteweyên Yekbûyî dibêje li gor biryarên girêdayî rêxistina DAIŞ û El Qaîdê û him jî kesayetên girêdayî wan, Meclisa Ewlekariyê destûrê dide Ebû Mihemed Colanî, nabêje Ehmed Şere, ku biçe Tirkiyê û pişe biçe Îmaratê. Yanî ev biryara han di dîroka 11 Nîsanê de hatiye dayîn li gor Neteweyên Yekbûyî belav kiriye. Ne tenê ji bo ji bo Wezîrê Karê Hundir yê Desthilata Şamê jî dibêje. Bi gotineke din ev kesayet nikarin derkevin derveyî Sûriyê yan jî biçin welatekî din bêyî ku Meclisa Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî destûrê bide wan. Ji ber ku navê her du kesan heta niha jî di lîsteya terorê ya navneteweyî de ye, çi Amerîkayê be çi jî welatên din be û ji ber vê çendê Meclisa Ewlekariyê bi vî rengî bi wan re tev digere yan jî van biryaran di derheqê wan de dide. Ne tenê ji bo Îmarat û Tirkiyê lê belê hemû serdanên berî niha ku Ahmed Şera û wezîrê xwe yê karê hundir çûbûnê destûr ji Neteweyên Yekbûyî Meclisa Ewlekariyê girtine hetanî ku derketine. Meclisa Ewlekariyê yan jî Neteweyên Yekbûyî tiştekî girîng dibêje. Dibêje ev kes dikarin derkevin li gor biryarên girêdayî DAIŞ û rêxistina El Qaîdê. Yanî heta niha jî Neteweyên Yekbûyî li Ehmed Şere ango Ebû Mihemed Colanî wekî endamekî El Qaîdê temaşe dike. Di rapora Neteweyên Yekbûyî de tê gotin li gorî biryarên 1999, 2011 û 2015 ên girêdayî DAIŞ û El Qaîdê û kesên girêdayî wan roja 11 Nîsanê Meclisa Ewlekariyê destûrê dide Ebû Muhammed Colanî ku biçe Tirkiye û Îmaratê da ku beşdarî civînên dîplomatîk bibe. Her wekî rapor destnîşan dike ku li gor heman biryaran roja 27 Adarê destûr bo Enes Xetab ango Wezîrê Karê Hundir tê dayîn ku biçe Erebistana Siûdî û qedexe tenê rojekê ji ser wî tê rakirin.